Hûn dixwazin werin em dengbêjê nemir hinekî din ji nêz ve nas bikin. Dengbêj Şakiro kurê Bedîhey Mihê Zîlî ye. Ji eşîra Zîlî ye. Navê wî yê rastîn Şakir Denîz e. Ew şagirtê dengbêj Resoyê Gopala ye. Piştê şoreşa Ûris ya 1917 an pêk tê, bav û kalên Şakiro ji herêma Rêwanê ji gundê Qerqa hatine li kêla Topraqqela Elaşgira Agirî bi cih bûne. Gundê Qerqa nêzîkî çiyayê Elegez e û niha bi fermî di nava sînorê Êrmenistanê de ye. Dengbêj Şakiro di fermiyetê de sala 1936 an lê di rastiyê de di sala 1931 an de li gundê Kela Elajgirê ango Topraqelê tê dinê. Piştê demekê bavê Şakiro ji wir koçî gundê Cemalvêrdî dike. Cemalvêrdî li deşta Intabê li ber çiyayê Qertewînê ye. Intab bi giranî ji herêma navçeya Dutaxê ya Agiriyê re tê gotin. Ev gund ji bona Şakiro êdî dibistana dengbêjiyê ye. Ji ber ku Evdalê Zeynikê dengbêjê Surmelî Mehmed Paşa, Her çiqas dengbêj Şakiro Evdalê Zeynikê nedîtibe jî, şagirtê Evdal dengbêj Bedîhê Çavşûşê dibîne û ji heft-heşt saliya xwe heta 18 û 19 saliya xwe li gundê Cemalvêrdî li cem dengbêj Bedîhê Çavşûşê fêrî dengbêjiyê dibe. Şakiro li her deverê Serhedê digere û li cem dengbêjên bi nav û deng roj bi roj xwe bi pêş dixe û leqebê Kewê Ribat digire. Dengbêj Şakiro di fêrbûna dengbêjiyê de sînoran nas nake, gund bi gund, herêm bi herêm digere. Diçe gundê Dignûgê cem Siloyê Gulê jê kulaman hîn dibe. Diçe gundê Xelê cem Dengbêj Ferzê jê kulaman fêr dibe. Diçe cem Evselamê Koşkê, Mistefayê Çiftborî, Feqiyê Qisqapanê û bi dehan dengbêjan digere û ji wan hînê hostetiya dengbêjiyê dibe. Bi sedan kulaman ji devê wan dengbêjan ji ber dike. Emra şiveya qîz bike gundê me meşan û aveyê. Benzirama şepil dirêja parkejayî nav qendîla xwe dan pêşiyê. Kenan miskînan de kotiya xwe dan dawiyê. Qemera min e bi nîşan dixemilî ser xatirê dilê rezî xwe da ev navê. Gelê gundî cînaloyî gilî gazin loma ji min nekin. Min şaxarî tu cara di ser kawa xwe ya kovara li tu qîzî bûke xelkê nake merheba tê tu şilavê. Di civaniya wî de di sala 1959 an de rejîma zordest malbata Şakiro li welat nahewîne û digel malbata wî koçî Edenê dikin. Piştî heft sal koçberiyê malbata Şakiro di sala 1966 an de berê xwe dide Serhedê, bajarê Mûşê. Piştê du salan jî diçin bajarê Erzirom Qereyaziyê bi cih dibin. Erê dêran, were dêran, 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 heywa ê. Gulê dêranê kejikî wê era mişew di dilê min û te re li zinê re wa li zinê re heywa ê. Ava jorovanî kavil delo helo direcinî wêran Hesen avayê. Bi 12 tîşa bi ser da şav vedaye hemî xare hemî mêre heywa ê. Me dî sê swar swar bûne min lazgira tewra jêre swarê pêşîne sedî xêlit. Swarî selevî swara Fetulaye swarê li dawiyê dajo çûyîn çûyîna gêjoye. Çê li pêla telî reşka rizayê sewda wî sewda gewî nêre heywa ê. Hemzûyê Hesen bi sêdinga ba dikirî ku rizakî ez bi qurba tu nizanî kejik ji berê di paş de. Mexelê pezê me yî nêre heywa ê. Riza bi sêdinga Nesed û Fetullah kirî gazî ku em îro ji ber koma şevê şiya bikişin Mistefayê Cindî ez hediye neyar e. Bêguman eger mirov behsa tevahiya ciyana Şakiro bike dem û çax têr nakin. Ji ber ku ew hem jiyaneke têr û tije derbas kir hem jî bi sedan kulamên ku niha li ser deverên dengbêjana afirand. Ji kulama têlî bigire hetanî kulama qazê, kulama xemê, lawikê metînî, Nêçîrvano, Kekê Xiyasettîn, heta Emro û bi sedan destan û kulamên din ji wî dengê xweş yê Şakiro derketine. Emîn a ezmanê re Bi rojan bê dem û bê navber kulam gotin Şakiro. Bi vê taybetiya xwe bûye dengbêjê ku herî tê nasîn, nav û dengê wî belaw bûye. Qirka wî an jî nefesa wî bê hempa ye. Bi sedan kulamê wî di dîroka çanda bilêvkirî ya Kurd de navê xwe bi tîpên zêrîn nivîsandiye. Şahê dengbêja Şakiro du car zewiciye û bi tevahî şeş zarokî wî çêbûne. Tê gotin ku ji wan zarokan tenê çar jê li jiyanê ne û piraniya wan jî li derveyê welat dijîn. Dengbêj Şakiro li dû xwe bi sedan kulam û qaset ji gelê Kurd re hiştin û sala 1996 an li bajarê Tirkan Îzmîrê wefat kir.